Roja heştê Adarê bûye rojek cîhanî ji jinan re. Di vê rojê de jinên Kurd jî bi girseyî tevlî tekoşîna vê helkeftê dibin. Nexasim piştî destpêka şoreşa Sûrî û di pêre guhertinên xweserî li deverên Kurdî, jinên Kurd bi awayekî balkêş tevlî lebatê bûne, wek xwepêşindan û saziyên civaka sivîl, herwiha jina Kurd bi awayekî xurtir tevlî rêxistinên siyasî bûye û ya herî balkêş li ser asta cîhanî beşdarbûna jina Kurd bi navê YPJ di şerê hemberî DAIŞ'ê de. Jina Kurd taybetiya wê heye xisûsî merhela warê siyasî de. Ji roja roj de jina Kurd pêşketiyê û dikeve warê siyasî de û gelek çalakiyê wê henin, pir henin yanî. Û xasan vê wextê me wê vê wextê zehmetiyê Sûrî derbas bi. Gelek dora wê giring bû û muhim bû ji civaka Kurdî re. Jina Kurd di van çend salê borî de dikarîbû bigihê astên navnetewî di guftûgoyan de û bandorek taybet bi xwe peyda bike. Lê jina Kurd jî wek tevger û civaka Kurdî di cudahiyan de xwedî dibe ku ew bi ser xêzên siyasî û aydiyolojî maye bê ku bikaribe bibe xêza yekîtiyê wek mînak ku jinên her aliyekî siyasî di saziyên xwe yê taybet de ne û ev roja cîhanî ne bi hev re vejandin. Bi taybetî ê ku tehde lê kir û tesîr lê kir ev partî bûn. Ber ku partî gelek cînê hebû rê li pêşiya jinê digirtin. Yanî wexta rê li pêşiya jinê vebe em ana dibînin ku jinê me yê kurd kanîbû bigihêna kongira jî û kanîbû dengê jina kurd bigihêna wî cîhan jî. Bi rastî jinê kanîbû gelkî di warê rêxistinê xwe bide ser hevdu. Û ji bo vê jî em bala xwe didinê heg me çawa dest pê kir di hundir partiya de û zikê partiya de me jin dan ser hevdu me rêxistin çêkir. Di va demê dawî de em dê rêxistin bi taybetî bi navê jinê çêbûn û ev tişkî gelkî rast e. Û em kanîbin hindik hindik xwe dûrî partiyên rêzanî bikin û em karîbin bi taybetî rêxistin bi navê jinê çêbin ew bêtir kanîbe dorekê bilîze û bêtir kanîbe bigihê biryarên xweş. Jina Kurd gelek gavên pêşketî di vê şoreşa piralî de avêtiye û bandora rola jina Kurd seranserî cîhanê hatiye xuyanêkirin. Lê niha jina Kurd li ber erkê xurtkirin û parastina civaka Kurdî ye li ser astê çand û ziman û netewperweriyê. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkanî.